کۆمبوونا me ji bona xweşkirina xwezayê berî em dest pê bikin eşxwe em lê dewarê Yûsufê Gulo hetanî dewarê Osman Şehîd Osman Sebrî em ê dara deynin berî em dest pê bikin em ê deqek rêzgirtin ji bona bîranîna şehîda em ê yani jiyana me reş bike tim û tim êş û azarê got miletê me em ê hemî karê got dewleta Tirkî pêra dibe xerabûnê dike em ê dewsa wêna jiyanê çêkin û em ê jiyan bikin em ê li hemî bajarê xwe çand dinyadara pêşketina xwezayê li hemî bajarê xwe li hemî gundê xwe kuê de dibe bera dibe em ê li pêş xin û em ê şaradariyê xwe destek bidêne got bi hemî karê xwe serkeftî rabe ji ber vê jî em serkeftinê ji bo hemî hevala dixwazin wekî saziya malbatê şehîda em piştgiriya belediya xwe şaradariya xwe dikin piştgiriya miletê xwe dikin hetanî dawî em ê bajarê xwe li pêş xin û em ê dara biçînin em ê çavê dijminê xwe derxînin. لا لا لا